Delal Zaxoyê li Almanya ye, niha bi awayekî rasterast mêvanê me ye. Hunermendê Zaxoyê Kurd. Delal tu bi xêr hatî, gelek spas bo te, tu mêvanê me yî. Rewşa te ya çawa ye piştî evan çend rojên tund yên komênt û axiftinan bo hewa? Belê, silav û rêz Şehya Xan, silav û rêz bo hemî bînera û hemî temaşevana û li her cihekê dinyayê hebin û gelek spas bo te Şehya Xan ku te ev derfete daye min û te dihî peywendî bi min kirî û te daxwaz kirî ku ez ronkirinekê ser wî babetê wê vîdyoyê belav bûye ve du sê rojeke û ez gelek heyfxweş im û silav bo hemî bînera her çar aliyên Kurdistanê û silav bo hemî cemalê xoştivî Li her çar aliyên Kurdistanê û li her cihekî dinyayê hebin ez çavê hemiya maç dikim. Gelek spas bo Rûdaw TV û gelek spas bo te jî. Tu bi xêr hatî. Gelek spas bo te kak Delal. Tu şê bêje me vîdyoyê belav bûyn yanî ew li kî ve hatîne girtin te bi xwe viyayne belav bin êkî girtîne yanî çawa bû belavbûna a vîdyoya? Belê Şeyan Xan ew xwe dema dibêjin milet û welat û dewlet û gel hunermenda û rewşenbîra û tîne naskirin. Ew vîdyoya mesela wê vîdyoyê min viya rûnkirinekê bidim ser wî babetê ve di rojê li sosyal medya belavî û xelkekê yê belavkirî û gelek rexnê tund dêt hatîne kirin û komêntê tund dêt nivîsîn û mesela wê vîdyoyê ez nuke li Elmanya me sala 2016 were ez ê li welatê Elmanya dijîm û min mafê penaberiyê wergirtî her tiştê min dirust e elhemdullah spas bo Xwedê. Ew vîdyoya ez Li bajêrê xwe çûme bajêrê Koln, telefona min kirin cihek bî, wekî dibêjin kafyek bî. Telefona min kirin hez ku ev bike telefona min bikin. Got şembiyê me konsêrtek biçîk dêkînin li vê kafyê, kurdê di me yê Rojava bîn, kurdê di me yê Başûr bîn, Bakur bîn. Telefona min kir pa karê me ev e, mezna rizqê me ev e. Dê bi çend dê ê çawa wisa niza çî, temam. Ez çûm, roja dî ez çûme Koln, wî bajarê Koln Almanya. Me konserta xwe kir li wêrê bî heta saet direngî şevê. Hindek genc li wêrê bîn got ev şeve xelkê Xanikê bî navî Şelal e silavêt min jî bihene Şelal Xanikî. Got ez gelek muecibê te me mala me jî gelek muecibê te ne. Ez hez kim tu ev şeve mêvanê me bî her çende otêl ji bo min girtibîn. Bawer bike yanî gelek îlhah kir û bela xwe ji min ve nekir got ev şeve ille tu mêvanê me yî. Ewî û du hevalê tu yî. Muhîm ez bîm mêvanê wa, wê şevê camê re gelek rêz li xwe girtin û malekî hunerdost û kurdperwer in û heş hunerî û mozîkê dikin. Muhîm ez çûme wê ez bîm mêvanê wan camêr in. Bî roja dî em rabîn me têştek xwar û min got ê min bigehîne Banhovê, Banhov me heta Qîtarê da ew zivir biçime bajêrê xwe ve. Evê jî got eve dikanek amiriyet muzîkê li vê heyderan ez heş sazî dikim. Dê şê gel min bê ez ê xwe sazekê kirim bo min jê bigire. Tamam ok em çûyne wêrê me sazek bo yê kirî. Me jê girt bo yê. Piştî hingê ez gihandime min heta qîtarê ew nefeqa min tê de muzîk jenî ew parçe muzîk min ew ew stranek basît min ê gotî. Stranek rojavayî ye stranekî îspanî. Kîngîs ye. Li wê ne wê nefeqê de ji berî em ser kevîn çîne cihê qîtarê û ew qîtarê siyar bim. Ew yekî li wê rê bî hunermendek bî Elman bî ew cihê wî ye heta ew qalkê wî jî yê gîtarê diyar e û ne qalkê sazî ye ne xîlafê sazî ye kursîka wî diyar e. Ew ê Elman gote hevalê min me jî silav kir me guhê xwe daye bi çekê. Got eve çi amîr e tu xelkê kî vey? Hevalê min jî bi Almanî gotê min jî bi çek Almanî gotê bi çekê ez Almanî jî elmî ez ê bêrîm Şeyan Xan. Gotê eve Kurd e xelkê Kurdistanê ye Kurdistana Iraqê xelkê û hunermend e û sazî kabrayê Alman min nas nakir. Gotê çê bû me bi çekê bijenî wisa parçe muzîkekê tiştekê bijenî seh ki me goyê xwe me vî amîreyî çi amîr e dengê wê çawan e ka wek gîtarê an e. Û hinde genc jî li wê rê bîn, tu wê nefeqê de met'emek hebî, xelkê me yê Dihokê bîn û xelkê Silêmaniyê bîn, xelkê Hewlêrê bîn, çar pênc genc bîn, ew jî hatin got, tu Xwedê kî dada me wisa parçe muzîkeke an straneke bi me bije, resim gel min girtin, ji heşt sê dengê min bîn. Yanî yanî tu dibêjî em kak Delal ev e her çend e bo min bi xwe ya seyr we û rexne li te hatîne girtin ji ber Her çawa bî tu hunermendî, kultur ciyawaz e û ma çi ye yanî êk şûl ketin. Yanî bes bibêt ez vê ji te re bigirim ev e ne şûlê te ye. Hema te bû xweşiya dilê xwe ya we kirî. Belê ev e ewsa bo xweşiya dilê xwe û daxwaza wan genca bî, min got ez dilê wan nahêlim û daxwaza wê Elman bî û tiştekî normal e ez yanî em hemî beşer în, em hemî mirov în yanî û çi ferqa însanê adî û hunermend nîne, hunermend jî mîhne ye ew jî tenê mîhnek e, karek e, em hemî însan în yanî ne heçî hunermend bin mena wê çi nab cihek hosalên te xarê an çi nab cigê tosal ber bin. Def min bû min yanî tiştekî gelek xweş bî û bû min xweş e. Ez azad im, ez keyfa xwe me. Bû min tiştek xweş e. Min şiya dilê wan genca xweş kim du deqa her du deqa bi. Min şiya rewşekê bi me wî cihî gelek elman jî li wêrê bîn gelekê biyanî li pişt kamîrê nederketîne ew ê teswîr kirî. Dest xwe tane gelek mezin bûm xwe tan û hindeka bi xwe teswîr jî kir. Bû min Belê. Bibûre gelek rexne bû te hatin ez nagihim li ser çi jî rastî jî bes nexweştirîn axaftina bû te hat bî ji ber te dî gote min geleka axaftinên nexweş û gefên kuştinê jî gel te kirîn. Yani bû te nexweştirîn axaftin çi bûye? Belê gelek em xwe yanî gelek rexnê tund dêt hatîn gelek komênt dêt nebaş em xwe not sedê xelkeke cumhureke evêt rewşenbîr û huner dost û evêt heş hunerî dikim not sedê Wekî dibêjin dîfa eşmê kirin. Ev ê deh salê van peyca ev ê betal û etal feqîra ev ê betal û etal şef heta salê hişyar ewan rexnê tundê digirtîn û ewan ev ê rexnê tundê digirtîn û avêtîne min û avêtîne hunerî ew dijî hunerî ne ew dijî mirovatiyê ne ew dijî aştiyê û azadiyê ne ew dijî însaniyetê ne ew dijî her tiştekî ciwan ew ê dijî hunerî bit û dijî muzîkê bit. Muzîk jiyan e. Dîtina min Jiyan çi mena tê dayîne bê huner, bê muzîk. Jiyan ew jî beşeke ji jiyana însanî, ji însan mihtacî, mirov mihtacî muzîk ye, mihtacî hunerî ye. Wek çawa tu mihtacî xwarinê, tu mihtacî hewayê, tu mihtacî îlacê, tu mihtacî muzîkê. Jiyan bê muzîk çênabe, bi rê ve naçe. Baş e. Dumayek pisyaran bila li ser hindê bit. Heke te axiftinek hebîtin ez hez kem tu bikey bûyê xelkî. Yan jî min divê tu bizanim ka plan û projeyê te yên hunerî çi ne? Xweş tu ji hunerî dîr neketiye. Te plan heye karekî bikey ji nêzîk? Belê Şeya xan, min diviya bêjim jî, min diviya bêjim ji dihî rêveberê Duhok TV peywendî bi min kir û daxwaza lêborînê min kir. Çiku ewel êk peycê Duhok TV navê xarê mixabin. Meanî 100 cara mixabin xwe deyn te mala hunermenda û me gelek xizmeta Duhok TV'yê kirî. Ewel êk ewan îna xarê û xelkê ji wêrê wergirtibî. Duhok TV ew ê ser accountê wan a şol kir. Ewî bi xwe îna xarê yê gotî, Delal Zaxoy li ser şarayet Almanya stran tu alem para te bê ku bizanit mesele çi ye, bê ku peywendiyê bi min bikir. Bo min şerefek mezin e jî ez ezr dikim jî heta xelkek para jî bi meselen pare jî da min. Min şiya ez 50 euro an 100 euro vê rojê peyda kim bi hunerê xwe, bi destê xwe û bi eqlê xwe û bi dilê xwe û ew ê di betal yanî ew dê ji kî ve peyda bikin. Hewkî dibêjin haşa rêyê te, haşa însanê di baş, haşa hemî mirovê di baş û rewşenbîr û ew ê di rexnê dikin û wisa wisa. Heqê rib'ek çay di berîkayê dayîne dê rexnê li hunermend davê, rexnê li modîlekê girt, rexnê li muzîkjên yanî bi min fexr û şanazî ye bişêm heke ez ezif kim wisa ser cada bûm tiştekî gelek nûr dilêm pê xweş yanî ez hurr im azad im bila xwe kes xwe êdî yanî bila kes xwe nekite wekîlê Xwedê li erdê em mirovên Xwedê wekîlê me ye. Spas. Ko bila projeyê te bizam te planek heye karekî hunerî bikey ji nêzîk? Belê Şeyan xan me planê teyîn Xwedê hez kir van çey van çend heyvê dibên em îhtîmal e ez du klîpa du strana klîp kim bes heta sponserekî bibînim sponser jî çek bi zehmet e min ê gel Kurt Max axivtî û gel War TV axiftî heta sponserek hebit ew strane jî du stran in êk ji peyvêt mamosta Ehmed Hesinî ye û yek jî ji peyvêt bira min Heval Zaxoyî ye ew strana girtiyê çavê te me jî û çûm ji vanê vejnûbala Ew jî ya birayê min mamosta Heval Zaxay û her du tekstê tu yê. Min li ber ez van çend mehê dibên ez du strana klîb bikim ser daxwaza xelkê û cemawer gelek gelek taleb dikir, gelek daxwaz ji min dikir. Înşallah dê berdewam. Serkeftî bî. Gelek gelek spas bi te birêz Delal Zaxoyî, hunermendê Zaxo yê Kurd tu li Almanya li gel me bûyî. Daxwaza serkeftinê bi te dixwazim. Spas tu mêvanê me bûyî.